یەکیتی دەرمانی هەری مەزن ئێ دەردێمەیە بەریانەها بدەهێن ساڵان پێشەنگ و پێشەوای گەلێ کورد قازی محەممەد داکۆ کورد ببین یەک ئەف بانگاوازی کردبوو bi destpêkirina şoreşa Rojavayê Kurdistanê re çavê temamê gelê Kurd li yekrêziya navmala Kurdî bû piştî bendawarî, diyalog û borîna salan di 26/2025 de tevahî partî û tevgerên Kurdî li hev civiyan û konferansa yekrêzî û yekhelwesta Kurd li Rojavayê Kurdistanê li darxistin. Li darxistina konferansê weke gaveke dîrokî hatin navkirin, her wiha belge û şandeyeke hevbêj jî hatin avakirin. Endamên şandeyê ji 10 kesan pêk tê ku biryar bû danûstandinan bi hikûmeta demîkî re bikin lê heta niha hikûmetê ev şande pêşwazî nekiriye. Di rojên derbasbûyî de endamên şandeya Kurdî li hev civiyan lê piştre enekesî bi daxuyaniyekê ragihand ku agahiya wan ji civînê tune bûye. Peyedê jî ragihand ku tevî wan enekesê vexwendine lê wê tu bersiv nedaye. Di nêrîna we bi van daxuyanî û nelhevkirinê dê bandoreke çawa li doza Kurdî were kirin.